Tenahî û aramiya Kurdistanê renge li Ewropa û Amerîka nebît. Ev e gotinêt nûnerê Iraqê yê berê li qulpa NATO ne Lîwa Sebah Seîd in ku di dîdareka Xanî News de du mahî pêşhatan li ser hêrişa têrorîstiya rojên borî bo ser Hevlêrê şilove diket. Armanca va saroxa jî min bawerî heye eno herêm ya aram e. Sim'eta herêmî li nav va dewleta yanî bo aramiyê derece êke îhtîmal e ev aramiya li vêre hey li Ewropa nebît an li Emrîka nebît. Û eve jî têtin ji quweta û ji îxlasa cemaeta hêzêt emnî rastî hêzêt emnî li Kurdistanê cihê xwe yê bi cihê înayên û zêdetir xeletî cihêt siyasî ne evê li berlemanî neşiyan heke em muqarenê bikeyn. Hêzêt emnî yê herêmê û gel hêzêt siyasî ev li Berlemana Iraqê mubariye heye hêzêt emnî necaheteka baş e îna îro. Lîwa Sebah bi dîrî nabînit ev hêrişe dubare bibin, çimku ne cêbecêkirina maddeyê 140 metirsiya hêrişan zêdetir lê diket bo ser Herêma Kurdistanê. Min baweriya hey ev hêrişe dê careka dî zivrî teve çiku sinorê paytextê herêmê Hevlêr Nêzîkî heta 10 kîlometre jî îhtîmale ya hey eno ya berda ye. Çi hêzê dijminî şên xwe nêzîk ken ev saroxê me zanê nevê 107 milîm an 122 milîm geleka sanahîye eno sibahî pavênê. Ev ev hêzê hatîn sebebê ev madda 140 heke hatba cêbecîkirin. Da hudûdê me heta Pişt Kerkûk bîtin, heta Hemrîn bîtin, heta Şingar bîtin. Da paytextê herêmê Hevlêr sedê sedê de aram bîtin. Nûnerê Iraqê yê berê li Qulpa NATO bi girîngî zanî Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel balyozên biyanî li Hevlêrê kar bikin bo dîtina çareka bi lez bo vî babetî. Ev saroxê nêzîkî sinorê herêm ya bîye yanî tirseke dilê alemê de eno careka dî jî îhtîmalê heyî Tikrar bît ev ewî Lazim e herêm şnîva dilê gel ev dewletê dî ev diplomasiyet hevlêr muhawelê bikin rêkekê bibînin ku ev hêrişe careka dî neqewimîtin. Salar Doskî, Xanî News, Duhok.